Yekîtiya Jinên Ciwan ya bajarê Dêrikê jî civîna xwe ya salê li dar dixîne. Em dixwazin balê bikişînin ser wê jî bine bê ew çi dibêjin, her wiha di civîna wa de wê çi were nîqaşkirin. Li wê dekê nûçeganê me Diyar Hesam li gel me hazir e. Diyar dema te xweş be. Bi kurtasî em dixwazin ji te nas bikin gelo çi di vê civînê de tê nîqaşkirin, kî tê de hazir bûye, her wiha giringiya lidarxistina vê civînê ji me re ragihîne kerem bike. Belê Rezdan baş te û hemû temaşvanên Ronahî TV re rastî jî Yekîtiya Jinê Ciwan li bajarê Dêrikê niha civîna xwe ya salane li dar dixe. Civîna wan jî li ser asta li ser asta bajarê Dêrikê ye. Di civîn de ku hûn dibînîn jî niha em niha rasta rast li hola civînê ne. Bi dehan jin li ser asta bajarê Dêrikê, herêma Berav, herêma Koçerat beşdarî evê civînê bîne. Rastî di civînê de rewşa siyasî hate nîqaşkirin. Destpêkê ji aliyê hevseroka Kongra Star a bajarê Dêrikê birêz Wefa Elî ve hate xwendin. Ji rastî jî em bêje telîmatî serokatî hate xwendin. Ji xwe dirûşmeya we jî rastî jî bi Bi em bêje bi jiyana komîna re em ê bi Rêber Apo re bijîn. Bi vê dirûşmeyê rastî jî Yekîtiya Jinê Ciwan civîna xwe ya salane îro li bajarê Dêrikê li dar dixe. Wek ku me niha jî anî ser ziman di civînê de rastî rewşa siyasî hate nîqaşkirin. Piştre telîmatî serokatî hate xwendin. Niha rastî jî wê rapora ciwanan ya salane were xwendin û piştre plansazî û pêşniyarê ciwana were dayîn. Niha rastî em dixwazin bêhtir Armanca vê civînê nas bikin. Çi giringî hebû di vê demê de Yekîtiya Jinê Ciwan vê civînê li bajarê Dêrikê li dar bixin. Ha rastî jî em dixwazin peyama berdevka Yekîtiya Jinê Ciwan li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî birêz Brîtan Roj bigirin. Heval Brîtan eger tu kenem ke bi derê dema we baş be. Yanî rastî jî wan îro civîna xwe ya salane li dar dixe. Di vê salê de wek karekî bi çi rengî ji bo ciwanan bi taybet jinê ciwan da meşandin. Wek em zanin yanî sala bihorî jî gelek mijarên sereke tê de hate çêkirin. Em bêjin hilweşîna rejîma Be'sê te bigire. Komkujiyên ku li komkujiyên ku li ser em bêjin berava Sûriyê li aliyê Suweydayê ve gelek jinên heta niha jî gelek tundî li ser jinan hene. Hûn wek jinên ciwan hûn karê xwe di vê salê de bi çi awayî dinirxînin? Yanî rastî jî em dikarin bêjin salekî tujî bûyerên ku hatine çêkirin ji hilweşîna rejîma Be's heta peyamê Rêber Apo ya ku 27 Sibata 2025 Rêber Apo pêvajoyekî nû da destpêkirin. Me jî bi vê pêvajoyê nû wek Yekîtiya Jinên Ciwan gelek xebat û gelek çalakî hatin lidarxistin. Bi taybet piştî rêkirina nameyê Rêbertî ji bo xurtkirina rêxistinbûyîna me wek jinên ciwan daha zêdetir çalakî ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo jî hatin meşandin. Di van çalakiyan de herî zêde giranbûnên ku me dayî ser jî rêxistinbûyîna jinên ciwan. Çiqas em îro rêxistinbûyîna xwe xurt bikin, hema demê em dikanin di eynî demê de azadiya fîzîkî ya Rêber Apo em misoger bikin. Ji ber vê yekê jî ji bûyerên ku ji destpêka 2025 hetanî dawiya 2026 gelek bûyer hatin çêkirin. Di derbarê van bûyerna de Hilweşîna rejîma Be'es bû, piştî wê jî peyamê Rêbertî bû û herî dawî jî beriya çend roje carekî din Rêbertî peyamekî nû ji bo jinên ciwan û ciwana rê kir û carekî din girîngî da rêxistinbûyînê. Eger îro jî em bikaribin rastî jî çalakiyên xwe ku em binirxînin dîsa jî em kêm dimînin li beremberî Rêber Apo ku ev pêvajo dayî destpêkirin. Ji ber vê yekê jî çiqas em rêxistinbûyîna xwe di nav van çalakiyan de em xurt bikin, ew qasê em dikarin destê Rêber Apo xurt bikin. Ji ber ev pêvajoyê ku Rêbertî dayî destpêkirin bi taybet ji sala 2025 ji 27 Sibatê de ev pêvajo da destpêkirin, Banga Aştî û Civaka Demokratîk da destpêkirin. Ê me dît ku gelek guhertin di nav vê salê de hatin çêkirin. Çalakiyên me jî di derbarê van yekê de bû û herî zêde jî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û heman demê me heşta meha daha kampanya kom bibe me da destpêkirin ji bo ku em bikaribin daha zêdetir rêxistinbûyîna xurttir bikin. Bi vê kampanya ya ku me dayî destpêkirin du meh pişt xwe ma û du meh jî li pêşiya me. Di vay kampanya de ku bi şîarê bi hevaltiya komînal bi rêbertî re bijî gelek çalakî hatin lidarxistin. Wek em zanin rastî jî her tim êş û azarê jina me her hebû. Jin her tim le mesela ji bo jiyanekî demokratîk, ji bo jiyanekî azad, ji bo jiyanekî em bijî wekhev û komînal bijî her tim têkoşîna wî dewam dikir her tim her tim li ber xwe dida. Yanî rastî jî ev hêza jinê ji ku tê? Wek hûn dibînin hûn çopênin. Me dît ku di her civakê de herî zêde êrîş tên ser jinên ciwan. Ji ber îro di civakekê de eger tu bixwazî bin pê bikê tu herî zêde tu hêza wê ye ku aktîf karkirin an jî nifşên nû tên esasgirtin. Ê ji van nifşên nû yê tên girtin jî jinên ciwan bî. Me dît di vê salê de jî herî zêde êrîşên ku rû bi rû jinên ciwan pê re mayî tecawizkirin, qetilkirin bi taybet li ber avê. Me dît ku piştî hilweşîna rejîma Be'es û bi hatina hikûmeta demkî ya ku li wê derê niha. gelek kuştin û gelek tecawizkirin û gelek revandin di derheqê jinên ciwan de hat kirin. Lê ama ev em wek Yekîtiya Jinên Ciwan berpirsyartiye ku em digirin îro ser milê xwe û bi taybet êşa ku jinên ciwan dikişîne di nav vê civakê de em xwe berpirsyar li hember vê yekê dibînin. Rastî jî anî ser ziman gelek jin rastî gelek êrîş û tundî hatin bi taybetî li herêmê di bin kontrola hikûmeta veguhêz de. Yani wek karîbû xwe bigihînin wa jina li herêma Berav, li herêma Swêda alîkarî ji we re pêşkêş bikin. Yanî heta astekê xweguhandina jinên ciwanên wê derê çêbû. Bi taybet ji ber jinên ciwan yê ku li wê derê hêz ji Bakur Rojhilatê Sûriyê digire. Ji ber em dibînin ku îro Bakur Rojhilatê Sûriyê bû nimûneyê hemû cîhanê ne tenê ya ku li hundir Sûriyê. Ji ber vê jî heta ku bertekên ku derketine li beremberî ev qetilkirinên jinên ciwan bertek nîşandan, çalakî çêkirin, lidarxistin, daxuyanî dayîn heta astekê ev yek hat çêkirin. Lê em jî vê yekê têrker nabînin ji ber îro xelasiya hemû jinên ciwan bi rêxistinbûyînê û bi parastinê bi taybet ve girêdaye. Ji ber vê jî herî zêde jî di vê pêvajoyê de di milê parastin de xurtkirin girîngî dihatin. Belê rastî jî yanî hûn wek em bêjin Yekîtiya Jinê Ciwan em bêjin Herekata Ciwanê Şoreşger rastî jî hûn ji bo jinên herêmê sîwan in. Yanî hûn wek rêxistinekî jinan yanî rastî jî Wîn çi plansaziyê ji bo salê xwe yê nuh wîn dadîne pêşiya xwe? Yanî wîn di salê nuh de wê çi li karê we were zêdekirin wîn wek herekata jin? Yanî bi taybet sala 2026 îdî wê bibe sala azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Ji ber vê jî wê hemî çalakiyên me wê di derbarê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo de be. Bi taybet kampanya ya ku me dayî destpêkirin ev yek esasê wê bû ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Ji ber vê yekê jî wê mehên li pêşiya me Bi qasî ku çalakiyên werin çêkirin, bi qasî ku em bikaribin di milê rêxistinbûyîna xwe, di milê parastin de, di milê avakirina komîn de ji ber Rêbertî her tim behsî jiyaneke komînal dike. Ê ji ber vê yekê jî ancax bi vê riyê em bikaribin jiyaneke komînal û azadiya fîzîkî ya Rêber Apo em misoger bikin. Ji ber vê jî wê 2026 wê wê hemî çalakiyên me, wê hemî navendê xebatên me wê bibe azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Belê birêz Brîtan Roj Bertavka Yekîtiya Jinên Ciwan li Bakur Rojhilatê Sûriyê me gelekî spas dikin. Em jî spasiya we dikin. Sera û serçava. Belê a rast rastî ji wek ku berdevka Yekîtiya Jinên Ciwan li Bakur Rojhilatê Sûriyê peyama xwe bi rêya Ronahî TV ragihand rastî jî di sala nuh de plansaziyê wa di sala nuh de ew armancê wa di sala 2026 de ew e ya sereke azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan e. Her wekî dibêjin jî rastî jî ewa xwe gihand jinên berava Sûriyê, jinên Swêdê ku rastî komkujiyê, rastî tundiyê ji aliyê çekdarên girêdayî hikûmeta veguhêz ve hatine, heta astekê xwe hewl dida bigihin û ewa jî birêxistin bikin. Wek ku me niha jî alî ser ziman rastî jî civîn di van kêliyan de dewam dike li hola em bêjin Parka Arîn ya bajarê Dêrikê. Niha rastî jî Em bêjin rapora salane ya Yekîtiya Jinê Ciwan di van kîla de tê xwendin. Piştî raporê deriyê nîqaşê tê vekirin, rewşa rêxistinî tê şîrovekirin û nîqaşkirin. Piştre plansaziya sala nuh tê dayîn. Rastî jî yanî civîna salane ya Yekîtiya Jinê Ciwan mirov dikare bi vî awayî binirxîne. Belê Aras. Belê nûçeganê me Diyar Hesam gelekî spas ji bo neke tevlîbûna te her wiha spasiya mêvana te jî dikin ku bi me re hazir bû.